48 Para serkewtinê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bi rastî me serkewtin daye te, serkewtinek zelal. Belke Xwedê li ew gunehên te yên berê û ewa paşê bibihûrît û erêniya xwe li ser te tewaw biket û te rênivîniyê rêyeke rast biket û belke Xwedê yarmetiya te bidet bi yarmetiyek gelek bihêz. Ev e ku tenahî şande nav dilê bawermenda da ku belke baweriyê li baweriya wan zêde biket û şervanên asimana û erdê yê Xwedê ne û Xwedê zanîn e, biryarder e û mêrên bawermend û jinên bawermend wergirîte nav baxçeyên ku li bin wan de çem diherikin û ta bêdawiyê li wê derê de bimînin û kiryarên wan yê nebaş li wan bimalît û ev e li bal Xwedê destkewteke gelek mezin e û eşkence bidet mêrên durû û jinên durû û mêrên ku hewala bo Xwedê peyda dikin û jinên ku hewala bo Xwedê peyda dikin û evên ku texmînên nebaş sebaret bi Xwedê texmîn dikin, ew in ku dê bi nebaşiyê bêne dorpêçkirin û kîna Xwedê dê li ser wan bît û Xwedê ew nerînî kirine û ji bo wan cehnem amade. kiriye armanceke nebaş e. Şervanên asmana û erdê yê Xwedê ne û Xwedê bihêz e, biryarder e. Bi rastî me tu gewah şandî û mizgînîder û agahîder. Belke tu bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê bikey û wî bi rûmet bikey û rêz lê bigirî. Xwedê payebilind bike sibêdê û êwara. Bi rastî ew ên ku digel te peymanê girê didin, tenê peymanê digel Xwedê girê didin, destê Xwedê li ser destê wan. Bes her kesek bişkînît ew tenê li dijî xwe dişkînît. Her kesê ku bi cih bînît ewa ku belênî daye Xwedê. Bi zûyî Xwedê dê padaşek gelek mezin bide tê de. Dê bêjine te ew ên ku li paş we man, li ereba malê me û binemala me em mijûl kirin, lewma ji bo me daxwaza lêbihorînê bixwaze. Ew dibêjin bi zimanê xwe ewa ku di dilê wan de nîne. Bêje kê ji bo we çi desthilatek li dijî Xwedê heye, eger Xwedê zirarê ji bo we bixwazît yan jî Xwedê qazancekê ji bo we bixwazît. Belê, Xwedê deng û basê ewa hûn dikin dizanît. Belê, we texmîn kir ku peyamber û bawermend çi cara naziwirine bal binemalên xwe û ew e li dilê we de hatibû xemilandin û we texmînên nebaş texmîn kiribûn û hûn bûne neteweyeke wêran û her kesê ku bawerî bi Xwedê û peyamberê Xwedê nekiriye. Bes bi rastî me ji bo nebawera agirê geş amade kiriye. Padişahiya asmana û erdê ya Xwedê ye û Xwedê li her kesê ku Xwedê dixwazît dibihûrît û her kesê ku Xwedê dixwazît siza didet. Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Ewên ku li paş we man dê bêjin, Dema ku hûn rê dikevine alî destkewtên şer ku bistînin, bihêlin ku em we bişopînin. Ew dixwazin ku peyvên Xwedê biguherin. Bêje hûn çi cara me naşopînin. Xwedê pêşda ev e gotiye. Paşê ew dê bêjin, Belê çavê we li me bar nagirît. Belê ew li kêmekê zêdetir tê nagihin. Bêje ewên ku li paş we man li ereba dê gazî ve bête kirin bo neteweyekî xwedanşiyana gelek mezin e leşkerî ku hûn şerê wan bikin yan jî ew dê xwe radest bikin. Bes eger hûn peyrevî bikin, Xwedê dê padaşeke baş bide te we. Lê eger hûn pişta xwe bidenê weka ku we berê pişta xwe dabûyê, Xwedê dê bi eşkenceyeke dijwar we siza bidet. Çi guneh û ewê kûr nayên, ne jî çi guneh dê bo ewê qop bên û ne jî dê çi guneh bo ewê nexweş bên û her kesê ku peyrevî li Xwedê û peyamberê Xwedê biket, Xwedê dê wan wergirîte nav baxçeyên ku li bin wan de çem diherikin. Lê her kesê ku pişta xwe bide dê, Xwedê dê wan bi eşkenceyeke dijwar siza bide. Bêguman Xwedê digel bawermenda keyfxweş bû dema ku ewan li bin darê de peyman digel te girêdan û Xwedê dizanî ku di dilê wan de çi heye. Lewma Xwedê tenahî şande ser wan de û pê serkewtineke nêzîk ew xelat kirin û ew dê gelek destkewtên şere bibin. Xwedê bihêz e, biryarder e. Xwedê belênî daye te ku tu dê gelek destkewtên şere bistînî. Xwedê ji bo te lez li ewê kiriye û Xwedê destê mirova li te ragirtiye û belke ew bi wî te nîşaneyek ji bo ewên bawermend û belke Xwedê te rênivînî rêya rast biket. Ewên dîke jî ku te çi desthilat li ser ewan de çinîne, bêguman Xwedê ew dorpêç kirine û Xwedê desthilat li ser hemû tişta de heye. Eger ewên ku bawer nekirîne şerê te kiriban, bêguman ewan dê pişta xwe dabayê û paşan ewan piştîwanek peyda nedikirin, ne jî yarmetîderek. Rêbaza Xwedê ye ku pêşta derbas bûye û tu çi cara, çi guhertina li rêbaza Xwedê de nabînî. Ew ê ku li nav Mekkê de destê wan li te paş vegirt û destên te li wan. Piştî wê Xwedê serdestî li ser wan de da te û Xwedê ewa ku tu dikey dibînît. Ew bûn ewên ku. Bawer nekirin û pêşgiriya te bo mizgewta heram kirin û nehêlan ku tiştên pêşkêşkirî bigehine cihê xwe yê qurbaniyê. Eger li ber mêrên bawermend û jinên bawermend neba ku te nas nedikirin, te dê ew li bin pêyê xwe de pêpes kiribûn û bê zanist li ber wan dê şerm hatiba ser te. Xwedê her kesê ku dixwazît tînîte nav rehma xwe de. Eger ew li hev cuda ban, me dê pê eşkenceyeke bijan li nebawerên li nav ewan de daba. Dema ku evên nebawer kelecan kiribûne dilê xwe de, kelecana nezaniyê, paşê Xwedê tenahiya xwe şande ser peyamberê xwe û li ser bawermenda û wer wan kir ku xwe bi peyva hişyariya Xwedê ve bigirin û ew zêdetir mafê ewan bû û ew jêhatiyê wê bûn û Xwedê zanista li ser hemû tişta heye. Bêguman Xwedê pê rastiyê dîtina peyamberê xwe bi cih înaye. Bêguman tu dê biçiye nav mizgewta heram de. Eger Xwedê hez biket di ewlehiyê de serê xwe tiraşî û kurdkirî û bêtirs. Lê Xwedê dizanî ewa te nedizanî û Xwedê li kêleka ewê de kiriye serkewtina nêzîk. Xwedê ye ku peyamberê. Xwe bi rênivînî û dînê rast şandiye ku li ser wey hemû dîna bêxît û Xwedê weke gewah têrê heye. Mihemed peyamberê Xwedê ye û ewên ku digel wî ne bi pêdagirî li dijî nebaweran e û li navbera xwe de jî bi rehm in. Tu dibînî ku ew çûk diçewînin û serê xwe dinwînin. Daxwaza qencî û dilxweşiya Xwedê dikin. Nîşaneya ku ew serê xwe dinwînin li ser rûmetê wan e. Ew e mînaka ewan e di Tewratê de û mînaka ewan e di Încîlê de. Weke tovekê ku çilûya xwe dişînîte derê, paşê bihêz diket û paşê stûr dibît û ser koka xwe radiwestît û ewê diçînît keyfxweş diket û Xwedê pê wê gelek kerbê nebawera diweket. Xwedê belîniya lêbihurîn û padaşek gelek mezin daye ewên ku li nav ewan de bawer dikin û karên durist dikin.